Saleke hemû liv, berxwedan û berevanî ji bo doza gelê Kurd bi taybet û ji bo azadiya gelê Sûriyê bi gelemperî. Karê wî ne sekinî di civakê de xuya bû mîna roka agirî dê di dil de wê bimîne heta roja axirî. Bi rastî îro rojek gelekî em xemgîn in û em gelekî hezîn in bi tedî sala duwazdemîn çêdibe yanî bi rehmetî kuştin wilo rojek gelekî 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 yanî bi me giran e wilo û tevûlo jî em wefadar in bi sekreterê xwe ê şehîd pakrewanê me yî mezin em her sal bîranîna wî nabînin. Wek û em dev ji riya wî bernadin ew riya ki fe'len bû sebebêk in û ew kuştin yanî û ji ber însanekî gelekî mêr bû, însanekî gelekî zane bû, însanekî gelekî xetera wî li ser nîzam hebû, li ser tesîra wî li şer'a kurdî hebû. Însanekî gelekî dûr nezera wî dûr bû yanî ew wî li miletê Sûrî derî tev dî wek yek perçe yanî. Ino em ji vê nizamî xelas bin. Em karîbû ino demokratiyet ji bo Sûriya tev dî hiqûqê hemû miletê Sûrî tev di bi cî bibe. Ji ber ew ê yekemîn yanî karîbû a rast di wecê her kesî de îştixaliya xwe rast digot û bi rastî dîtin ino xeterek mezin li ser wayê çêbi û wexta întîfada çêbû hemû xorta xwe da û tensîqiyata xwe da kêleka wî na. Û karekî gelekî gelekî mezin kirin. Fedîtin evaya fe'len xeter e ji bo wana û ji bo lo kuştine waya. Bi Xwedê evaya bi rastî yanî tehmet histê nîzam de île nû evalê me şehid eyan heye li vê dekê. Ê pêr yanî hetana sax e wilo got çar heb hatin do li devê dirî bûn û do jî derbasî hindir bûn hurdê derbasî hindir bûn ku mela mehê wan ê şixulê muxaberatê Sûrî bûn lehca wan jî Nefsa lehcê bû yanî yanî nîzam taban nîzam û tabi'ê wan yanî ê binibê êk warê ew êk derbas bûn hetmen muxaberat bûn muxaberatê Sûrî bûn. Heta vê kêlîkê jî dev ji dozê bernedayê. Dilo bêje çima omîd ji bahozin bêwariyê difetisin. Dilo bêje heta kengî wê hastê min vê.